Qedexeya bi temamî derbasî roja duyemîn dibe. Bazar û firoşgeh girtî ne, tevger jî li kolanan kêm e. Lê li ser firneyên nan qerebalix û kombûn pir e. Biryara qedexeyê ku hatiya standin ji bo rûbirûbûna belavbûna vayrosa korona bûye sedema zêdebûna kombûnê û belavbûna vayrosê di nav welatiyan de. Ev ziman halê xelkê bajarê Qamişlo ye ku nerazîbûna xwe eşkere dikin û dibêjin biryara hatiya standin şaş e. Xwedê ev bi nîv saetê heya dor giyayîne. Wallah ma ne hezr e. Ê ma em çilo bikin ma mecbûr in em bên zarokê me hûr em nan bibin. Yanî ku nan be em min li dikana li devera ne hewcê em bên li ser va firna wilo ez me ka lê min re bê çilo yê. Xwedê nîv saet ev jî es'ab zorê me anî heya ku me nan stendî. Ji ber qedexeya ku ji bo deh rojan li Qamişlo, Hesekê û Tebqa û Reqayê hatiye ragihandin, karkerên bajarê navborî bê kar mane. Rewşa malbatên hejar zehmettir bûye û barê wan jî girantir bûye. Hin welatî dibêjin, dema ku Rêveberiya Xweser biryara qedexeyê ragihand, divabû ku rewşa malbatên hejar berçav girtiba, Ji ber ku bi sedema qedexeya hatiye ragihandin, hin malbat ji pêdiviyên herî pêwîst bêpar mane. Sibehê du saeta vedikin ji bo xidra ê xelk mecbûr in tev di wê bi hev re kom bibin li cîkî nan wisa dîsa. Ez dibêjim Kê bixwazin Covid 19 kêm bikin divê divê di nav xelkê de çanda in û xwe biparêzin ew tenê dibe dibe sedema rahiştina vê nexweşiyê ji nav xelkê. Ji bilî wê ti biryar xaseten di rewşek wisa de miletekî feqîr, miletekî pereşan xelk ana li Hilêliyê û li Enteriyê rojane ji xwe re dişixulin ka ew ê çawa jiyan bikin yanî. Qedexeya ku Qamişlo, Hesekê, Tebqa û Reqayê li xwe digire 26 ê vê mijdarê dest pê kir û ta deh rojan dê berdewam bimîne. Li gorî biryarê hemû bazar, sazî, dibistan û zaningeh têne girtin û bi tenê firne û nexweşxane vekirî dimînin. Lava Esad, Kurdistan 24, bajarê Qamişlo.